Silav li teyarî. Silav li teyarî. Çima tebar kir ji vê buharê? Ji bo xweşiyê deynim parê, yan hêsira bînim xwarê. Tevdûrbûna xwe buhara rengîn tev ziha kir. Gul û çîçek tev jêbar kir. Te hêsirên xwînê li çavê min çiyar kir. Yarê kê ji te re gotî nabirsim li halê te. Deka were li jiyana min binere. Ez bûme dînekî lawaz ji bo dengê te. Min xweşbîr kiriye, dilê min dike pirsa navê te. Ger tu dixwazî bin destê te bim, li min nayê bin destiya te. Ger tu dixwazî ketxwar yan koledarê te bim, li min nayê koletî ji bo evîna te. Ger tu dixwazî bibim xayîn, li min nayê xinyanet ji bo te. Li min tenê tê got bibim aşîq ji bo çavê te. Roj bûne sal tê de girtîme, ji bo evîna te dil şikestîme. û soz û peyman tev bêcîne. Were yarê, were yarê agir bi dilê min ketiye. Jiyana min bête tariye, maqey hezkirin bêxwediye. Axîn ji derdê bin destiyê, a tu nema dibîne azadiyê. Ez didim te silaveke germ bi rengê aştiyê. Car nema ditirsim qet ji evînê. Yew bûme dîdar ji bo vê jînê. Lê ka biryar ji bo êşa vê birînê. Serê her sibeh got li ser xewna te pênûsa min şiyar dibe. Bi qêrîneke dijwar, bi dengê tîpên şewat guhdar dibe. Çi qasî dûr bim, her û her kovaniya hevdidina te di dilê min de şîn dibe. Ez 100,000 silav jî te re dişînim. Li ser basikê kefoka te got kes newêrîbe, ceger nekeve ji esmanê azadiyê bîne xwar. Ji ber min sozek dayî te, ge ez ê nîçîrvanekî biçek bim ji bo neyariya evîna me. Lê çi bikim yarê? Kul û xema dil şewat kiriye. Tîna min ji evînê sar kiriye. Cî û warêm tev wêran kiriye. Hêviyek min tenê bicîne kiriye. Jiyana xwe te fonda kiriye. Dilê ciwan çûye bar kiriye. Çi bikim îro tejbîr kiriye? Çi bikim îro yarê? Ez jî mame bê heval. Çi bikim ji te re felekê nemalîce min buhar. Di dawî de dîsa dibêjim silav li teyar. Silav li teyar. Silav li teyar.